Hemam Elîl ku dikevîte başûrê bajarê Mosilê di evî bajarkî de şerekê qurs dihate kirin di navbera supayê Iraqê û çekdarên Daiş ku beriya çend rojan li ser cadên Hemam Elîl meydana şerî bû. Belê niha û piştî azad bûy xelkê evê deverê gazinda wê çendê dikin ku diyarda bêkariyê û hejariyê gelek ya berbelav e. Bi Xwedê rewşa aborî navço bûn. Belê ev e mawê du salan e mûçe nîne. Em hemî mandî ne. Wî mawey de mûçe nebûn. Xelk bi êkcarî mandî bûyne. Tu dizanî ew ê mûçe nebî dê çi ket? Em kuştibûyn. Heta radekî û bi taybet ew 20 rojên dawiyê û nûke av nîne, kehreba nîne, cade pîs e. Bila sehkine halê hejaran gelek nexweş e. Min bi xwe mûçeyê parastina komelatiyê hey. Bilê rewş gelek xirab e, çunkî dahat nîne û mûçe nîne û ev du sal e karîş nemaye. Her çend e harîkarî bo xelkê Hemam Elîl dihête kirin mîna belavkirina kerestên xwarinê, belê wek pêtivî nîne, lewma gelek xelk ji evan harîkariyan bê behr in. Xwedê noke harîkarî baş digehine me û bi taybet duhî û pêr û evro jî û bi anahiya Xwedê dê berdewam bîn li ser dabeşkirinê û noke me peywendî bi Bexda heye û digel deverên êmin da ku alîkariya firê ken belê temaşeyê vê xelkê bikin gelek pêtivî bi alîkariya heye birsê ev xelke kuştiye. Piştî Hemam Elîn hatiye rizgarkirin xelkê wê gazinda wê çendê diketin ku diyarda bêkariyê û hejariyê gelek berbelav bûye di nava civakê wan de. Lewma dixwazin ji aliyên peywendîdar rê çarekê jê re bibînin. Kawa Umer Dengê Emrîka, Başûrê Mosilê, Hemam Elîn.